Xwişk û birayên hêja dem baş ji we re û birakê we Qehreman Êzîdî bi we re ev vîdeo ji bona wan DAIŞ'ê Kurd e. DAIŞ'ê Kurd ew ê ku bi destê DAIŞ digirin û li dû fikra DAIŞ dimeşin û her û her şerê Xwedê û erd û ezman û dinyayê tev de dikin, şerê Kurdistanê dikin, şerê Kurdîtiyê dikin û dibêjin Êzîdî kafir in û çi însanê li dijî DAIŞ şer bikê kafir e û çi însanê werê kuştin li dijî DAIŞ ê herê cehnemê. Çi pêşmerge bê, çi gerîla bê, çi kurd bê, çi kes bê. Ez dixwazim ji van insana re bêjim, Kurdistan ne welatê we ye. Kurdistan welatê roj û agir e. Kurdistan çêlîka Êzîdxanê ye. Kurdistan welatê îbadetê ji nûra Xwedê re dikin, ne îbadetê ji kevirkî re dikin. Berê xwe didin Xwedê û dua dikin. Ne sicûdetê ji kevirkî re dikin û ji mêza hêştira re yan mêza deviha re dikin. Rojê we nêzîk dibin, taliya we nêzîk dibe, bi saya Xwedê û serê keç û xortê Kurdê Kurdperwer, Kurdê welatparêz ê ku axa xwe welatê xwe nadin ne bi Ehmed û ne bi Mihemed û ne bi Casim. Keç û xortê Kurda çavbal dibin, keç û xortê Kurda rastiya we dihesin, keç û xortê Kurda rêya rast, rêya welatê xwe, rêya Kurd û Kurdistanê, rêya cangoriyê Kurdistanê digirin û li ser wê rê dimeşin. Ji ber ku ev sedê sala ye ji dema Umer bin Xetab heta niha we serê xwe daniye, We ubûdetî qebûl kiriye û li ser wê ubûdetiyê jî şerê axa xwe welatê xwe dikin û li dijî miletê xwe derdikevin û li dijî koka xwe derdikevin, li dijî edet û teqalîdê xwe derkevin, xwîna we herimiya û hestiyê laşê we jî bên pê ketine. Ji ber wilo jî ê wek we di nava Kurdistanê de nikarin bieyşin. Taliya wê were û nê bikevin ezabkî, ezabê cehnemî, go Xwedê jî pişt nema tê bi hewara însanê weko va. Rojkê berî rojkê bilezînin derkevin ji ser axa Kurdistanê wê axa pîroz, ji ser wê axa nûranî derkevin û bela xwe ji wî miletî vekin ta em jî wek dinya û alemê bibin xwedî welat, bibin xwedî maf, xwedî heq û xwedî hiqûq. Ji berê de gotiye însanê bê welat bê dîn û bê îman a. Ûn bê welat in, ûn bê dîn û bê îman in, hê jî ûn kûçkaniyê ji Siûdiyê re dikin, ji Al Siûd re dikin, ûn kûçkaniyê ji ê wek Ebû Bekir El Bexdadî re dikin, vêce kûçikê wek we ji me re ne lazim in. Silav û rêzê min ji her kurdekî welatparêz re. Ez xwazim ji kurdê welatparêz re bêjim, ê ku qedrê axa te negirê, qedrê ala te negirê, qedrê sirûda te negirê, qedrê wicûda te negirê, tu jî qedir nediyê. Ew însanê ku dawa welatê xwe nekê, Ew însanê ku ji bona welatê xwe kar neke û xebat neke û her û her di xizmeta dijmin de, di karê dijmin de dişuxile, berdin wan ji welatê me. Ew însanî xayîn in ji bav û kalê xwe ve xayîn ketine li ser vê axê. Hemî sûcê wan bû ku em gihane heta vê derecê bê ax û bê welat. Qasê şoreşê kurdî bi destê wan xayîna, wan xwefiroşa, wan kafira hatine xerakirin û hê jî xwazin heta niha miletê kurd tune bikin. Hêviya min e ji miletê kurd ku li hemberî va rabin, çilo ew li hemberî êzîdiya rabûn û xwestin êzîdiya tim û daîm tune bikin koka kurd û Kurdistan. Ev navê kurdî pîrozî mayî xwazin wî navê kurdî jî tune bikin, bikin navê Îslamî û beyreqa Kurdistanê bikin La îlahe îllallah û şûrê Îslamê li ser deynin. Ez hêvî dikim Kurdistanek serbixwe û azad û Êzîdxanek serfiraz ji destê van kafir û gawira xelas bin û ev kafir û gawir rê nedin wan miletê Kurd rê nedin van kafir û gawira û rê nebînin Di wê Kurdistana pîroz de ku axa welatê me bi xwîna keç û xortê me hatiye avdan ku em em wê xwînê belaş bernedin ji bona van bêjiya yan van lingqelişiya. Silav û rêz ji bona we tevde û çavê we tevde maç dikim bilaxas ê welatparêz. Û ê xêretkêş û zêdî dikim gotinê min bi dilê we bin û gelek sipas ji bona guhdariya we.